Navenda kaşûnê ya çiyayê volkanîk Qerejdağê ya li navçeya Swêreka bi ser Rihayê bi barîna berfa zêde re werza kaşûnê jî dest pê kir. Çiyayê Qerejdağê di navbera Amed, Mêrdîn û Rihayê de bi berzbûna 1990 metroyan takê navenda kaşûnê ya wê deverê ye. Bi vebûna werza nû re jî welatiyên herêmê bi cilên xwe yên Kurdî bi şelwer û kêfiyan û bi def û zirneyan kaşûn dikin û govend digerînin. Berê me naylona ve legana xuşûş dikir. Piştî va qayaxa çêbû em bi wana ve xuşûş dikin. Bi şeklê bav û kalan yanî bi giyîma xwe ve. Zivistanê hinkî sar e û biharê û me xwe berdide deştê û şinaya wî û kültura wî û hewa wî û oksijana wî tişkî pir xweş. Wemer millet sêrkin emer bibînin çitoniye cara natimê. Xweş e cî. Herê wele pir xwes e. Sabiyê min berfê dî qet nedîbû. Heta ne 4 salî heta ne îja no dî. Yani pir keyfê xweş bû. Qerejdağ pir xweş. Ciyê kêfê, ciyê zewqê, ciyê koçeriyê, bavêm koçer bû. Herêma Qerejdağê bi çanda xwe ya taybet hem ji bo geştiyariya çandî hem jî ji bo geştiyariya zivistanî çar demsalan jî yek ji navendên herî girîng ya geştiyariyê ye. Her sal di werza kaşûnê de ji bajarên wek Dîlok, Amed, Mêrdîn, Semsûr û Êlihê salane zêdetirî 100,000 kes bi armanca kaşûnê berê xwe didin Qerejdağê. برای 100,000 مرد هات و دری سوا اوتیل چی بو پیسی دریج ببه اوی دقاتی وی işi ببه yani از کارم ببه جم وقتا برف هبه iklim değişine bu milyonluk meriye sali var ve deri ev her çünkü per bazarı mezin denizi kimedanı ulaşıma ve per kolayı insan sibetin 2 saat alve deri neşa huduvri tekrar kanı veger. Tevî hemû dewlemendiyên geştiyariyê ya navenda kaşûnê ya Qerejdağê ji ber nebûna projeyên xizmetguzariyê ya ji bo wê navendê welatî dilgiranin. Ew bang li rayedaran dikin ku wê navendê xweştir û baştir bikin. Kêmaniya vira rê ye, kêmaniya vira lokanta ye, tesîsin, market nîne, otel nîne, cî însan lê baş bisekine nîne. Ji bo wê şaredarî gerek van tiştane hemû çêke. Yani kemasî wîna tamam bibe ve gelek xweş bibe. Yani ev ji Uludağê belkî xweştir bibe mesela. Çünkü gora çewra vira firê ye. Qerejdağê bû zivistan hey dilberê dim Gülistan ey dilberê dim Gülistan çilmisi gül bahu bostan wêran ezim malim xirab. Heke demsal wiha bidome heta nîveka adarê jî geştiyar dê di werza îsal de seredana Qerejdağê bikin. Lê ji bo wan kesên ku hêj heya wan ji Qerejdağê tunê jî weke gotinên di stranekî de ku evîndar bang li evîndarê xwe dike û dibêje em jî bang bikin û bibêjin. Were delal çiya serê ji berfê re zozan xweş e ji kêfê re. Qerejdağ jî xweş e ji kaşûn û koçeriyê re. Abdulselam Akîncî Rûdao Çiyayê Qerejdağê Ruha.